Navê min Cane Ebdo ye, endama Navenda Jineolojî ya Herêma Firatê. Destpêkê mijara me ser zewaca bi zarokan e û çi giştî çi astê û em çi astê de jiyan dikin rojane jiyana me re derbas dibe gor civakê me de. Em dikarin bibêjin tevahî jiyanê de lê ema di Rojhilata Navî de heta çi astê hatî bê awakî rojane yanî bê em bibêjin bînî qîrîzekê di nêv civakê de jiyan tê kirin û çiqasî tê de tê berdewamkirin. Berdewamkirina zewaca zaroka di civaka me de Bibî tiştekî em bibêjin tiştekî rojane yanî tê tê jiyankirin û ser ve yekê jî em bibêjin qebûlkirinek hatî kirine jî ke ez em bibêjin di halî zarokan de, di halî dayîkî bûnê de, halî civaka me de yanî pêşî va yekê nêgirtine yanî her ku em dibînin roj rûyê va yeka pêşî tê vekirin û heta çi rengî jî jê re tê ewkirin pêşwazîkirin ino di nêv civakê me de Rojhilata Navîn de jî va yeka Çi sedemê jî wanî em bibêjin pir hatî belakirin em bibêjin kanin bibêjin sedemê yekê şerî ser me tê kirin sedemê didi em bibêjin rasmalî hane xwe ser me ferz dike em bibêjin ya kapîtalîzma xwe ferz dike yê sisyan jî em bibêjin adat û teqelîdî li ser me hatî ew kirin û em bibêjin sedemê hane ew jî dawî jî em xwe yanî em bibêjin bi dayîk ew zarokî hane ku em jiyanê tê de jiyan dikin. Tê de robî ser hev di yanî em tê de jiyan kirî û em mezin bûyî. Yanî em bibêjin yanî dayikek xwe va yekê dibînê me yanî zarokê xwe hîn temam zarokê xwe jî va jiyana jiyan kiriye. Di jiyana xwe de zarok bûbû dayik û zarokek zarêk xwe dî kirê jî li va yekê li ser zarokê xwe hane bi temamî çûçik em bibêjin heq dibînê weyê jî em bibêjin wa em bibêjin zewac qasîrat ji wa zarê xwe hane di halî em bibêjin Cinsî xwe de temamî nedî dibê halî mêjê xwe de temamî nedî halî jiyana xwe lîskatê xwe zaroka de temamî nedî dibê malekê yanî dikeve em bibêjin di malekê de jiyan dike ew mesela ew hevjînekî be ew yanî kesê hanê ku vê re mala xwe temam bike li kêlek wê vê re jiyan dike. Mesela hîn zarokeke ya yekî temam bi çûk talê xwe re zarokekî dixwaze ew ya zaroka bi laşê xwe çûçik bi mêjê xwe çûçik bi Em bibêjin cinsiyetê xwe çûçik cinsiyekî hane ku vê re jiyan dike ku dixwaze heyata xwe vê re derbas bike temenê xwe jî yanî gelekî meztir e yanî çiqasî pirsgirêk di va yekê de tê dîtin. Me got jî zarok e û xwe ji malekê dike yanî zarî zariyan xwedî dike zarî zariyan em bibêjin pêşwaz dike jiyana wê berdewam dike di halî zarokbûna xwe de. Va yeka jî em bibêjin di nêv civaka me de yanî pir derbasdar e em bibêjin rojhilata navîn de jî. Em çixwasî jî em bibêjin hemle têne çêkirin, çixwasî semîner ser va yekê çixwasî em bibêjin çi tiştî hanî ku piştî va yekê were sekinandin tê çêkirin lê em dinêrin tim dubare ye. Yanî di halî zêdebûnê di halî qirîz nêv civakê me de çêbe hîn zêde dibe. Şûnî em bibêjin şunda were vegerandin, şûnî hanî ku were sekinandin, şûnî ku jê re astekî hedekî ji va yekê re were dotînin ku va zarokana Darin maleke xwe dikin zarokan tînin vê jiyanê zêde dibe. Merî kane bêje halî di psîkolojî de, halî cinsiyeta çixwasî tade li ser we kesayetê dibe we zaroka wan e ku bi temenî zarok dibe jin. Yanî hîn zarî ye û dibe jin. Yanî merheleyê mabînê jinlixî û zarokilixî xwe merî dizane çixwasî eweke xwe heye yanî ka temenî xwe, yaşî xwe temam bibe. Bêgêje astekî heta mêjî xwe temam bibe, halî nimûyetî cinsî de çiqasî temam bibe. Yanî her hawî de tesîra xwe ser heye yanî bibêjin tesîra zewaca zariyan pir tesîra xwe li ser jinê heye mêr nikane vê binirxîne ser halî mêr de jî yanî zihniyeta mêr li ser me kirî ku em xwe dayîk bin zihniyeta mêr de mêjiyê me de bi bin nêvî eyb e bira herê bisitirê hînga zariyeke bira herê malek xwe bikê ew jî jiyanek xwe bikê bi nêvî ino bizewicê bisitirê wa zaroka dizewicê û berdan jî tê çêkirin halî cinsiyê de yanî bi temenî zarokî de pîr dibe mesela merî kane bibêje yanî yaş mezin tê xewnandin em bibêjin di halî cinsiyê xwe de halî em bibêjin temambûnê nimûyê cinsiyê xwe de çiqas zirarê tê dîtin halî psîkolojiyê xwe de ku nikan bê zarê ku di duyan sisiyan xwedî bike ew jî nikan bê jiyana xwe malekê re berdewam bike ew hevjînekê re berdewam bike yanî malbateke sererast ew mesela malbateke temam jiyan bike vay ji tê sebebê ino ku di zarokiya xwe de zewiciyayê. Yanî xwe her kes di me de jî ne bibêje ku em temenî me zarok be jî em dinizanin. Di xeyalê me de va yeka hatî çandine. Ez qediya, ez qîzik im, ez ê dizanim, ez zarok im, ez zanim, ez maleke xwe bikim, ez bizewicim ser vaya esasî em vaya em bibêjin di mêjî me de hatî çandine. Dayika min ji min re va yekê dibêje, tu hînga hînga ez yanî te dibînim hînga ez kanim te bidim yanî di va temenê çûk de yek ciyek bata. Ser te me tu bidayî tu biçoyî bisitirê ji binê vî edat û teqelîdan binê zêhniyetê hane li ser me seytere kirî em dikarin bibêjin binê vî eno kapîtalîzma ku rasmalî ew şerî xwe li ser me dike rojane û va tiştî hanê ku merî karê bibêjin di zemanê berê de yanî tişkekî cehaletî hebû naskirinê ilm ê zanist meselen pêşvekirinê civakê li va rengî va astê tune bû yanî tenê dizanibû ku zarok e bisitirê here malek xwe bike. Ema na her kes civakê de dizane yanî zarok bê ew bi temen mezin bê ku ew dê be ew bavê ino zanin va tişta şaş e rixmî dizanin şaş e jî va tiştî dike. Meselen ez bi xwe dayik bim zarokeke min hebe ku qederê xwe were ez ê bibêjim erê bir here ser qedera xwe ema ku kîlek min yeke dînê va ku yekê bike ez xwe wanî jî dikim di nêv civakê me de va jî heye. Na nabe temen biçûk e bi zarok e bes ku were ser kesayetê me her kesî em pêşî va yekê nagrin. Lazim e pêşî va yekê ji gor dîrokê de heta rojê hîro me got jî dîrokê de cahiletî hebû belkî tiştî wanî di îşîatê wanî derketî pir wanî em bibêjin mewaqia tewasil îctîmaî tiştî hanî ku xwe pê gihandane tiştî hanî va yeka derbixista va yeka va tesîriyê dike halî psîkolojî de meselan Di halî em bibêjin kesa cismî wê de halî nimûyê xwe tamam nebî pir tê negihîştibûn tiba çaxê bînê niha tune bûn meselen xebîrê ê hane ku psîkolojiyê dinêrin va zarokan nikanê malekê bike malekê îdare bike vekî merî bibêje ji zemanê berê de jî ku zarokek dibû bû bûk yanî di nêv xwesî bû xwezûr bû di malê xwe de dîsa jiyan dikir te dît va temenê zarokî de niha dibine bûk dibêje ez maleke xwe tenê jî dixwazim. Yanî her tiştî niha em bibêjin ku em miqarene di dîrokê de heta rojê hîro bikin yanî em bibêjin cahletiyek di dîrokê de hebû heta rojê bes ema rojê hîro halî ku em bibêjin cahletî filan yek di disisê nemayê civakê me de bes ruxmî werganê jî niha civakê me de zewaca zarokan hîn pir bûye. Niha dawî de merî kane bibêje yanî yeke paristina va yekê bike ew çareserî bike ji va yekê re zewaca zarokan em gişkî perpîsyarê va yekê ne em her jinek. Ê giştî va fikirê ino zewaca zarokan lazim e were seknandibe her kes her jineke va fikira nas kirî va yekê bisekînê. Bes a herî esasî a hane em dibêjin civak temam dike a hane civakê li ser destî xwe em bibêjin perwerde dike a hane civak bi nêvî wê hatî çêkirine ew ya jin e ew dayik e. Lazim e dayik va yekê ser zaroka xwe qebûl neke jiyana hane wê jiyan kirî nê lê zaroka xwe wa jiyanê jiyan bike ku va em bibêjin va krîzê zewaca zaroka ji nêv civaka me re be.